Ev gunda gundê me yê Çolbesan emrî wî teqrîben dor 90 salî yê, 33 de 34 de çêbûye. Çolbesan wek deştekê çiyayê gund heye û li etî rast be. Ji her du hêla di qefay av dihatê. Wê çaxê ku bîstan lê çêdikirin cebeş û te'lik çol û bistan. Do 35 mala tê de heye. Ehlê gund gelek jê rabûne. Do teqrîben 200 insan ana haliyen tên mewcûd e. Em di ziraetê dişixulin û ticareta heywana û em pez xwedî dikin. Siyasiyê me jî teban hebû yek hebû Rehmetî İsmaîlê Bedran siyasîkî bi imtiyaz bû. Museqefînê me jî hene doktor û seydelî û gelek nayê batin. Em karin nûmak bê wek dibêjim yekî du da siya jor bêj hekemekî me jî du welê heye Ebdilxenî Ehmed ji vî gundiyê. Doktor Muhammed Xello heye, Doktor Heval Emînak heye. Gelek in seydelî û doktor mühendis ê wilo pir in cem e. Û em ahlê gund giş hevdû wek dibê dikemilînin. Exlebê gund hacirî ne. Û da û eyşeta gund wek mecber got li ser pezê, li ser heywanê. Taban gundê me dikeve qubleyî Dirbêsiyê 33 kîlometre yani başûr û Dirbêsiyê. Û wek dibêj ew mustewdeakî cemiyê ji cem me muessese ji ji 94 a 50 de gundê me wilo dar mar lê hene. Hema neşeçiyê wê ev ser pez dieyşin û ser ziraetê û ziraet jî elhamdulillah nema tê. Taban gund navî hatî ji tesîsa wî de Çolbesanê Kîkan e. Em nabên ê filan û ê filan e û wek me ji wer got xortê me museqif hene, doktor hene, muhamî hene. Em nikarin gişa bijimîr yanî. Bes me ji wer got navê di dua siya me ji wer got û ê vîdeo ev vîdeo ji wer sewirandî ez im Menîs Xelîl Emînakê yanî ji mala Emînakê ji mir dibêjin Ebû Raşid û tarîxa gundê me jî me got emrê wê teqrîben 90 salî kêm zêde. Ev mentiqa me Kîkan exlebê wan emrê wan di 80 û 90 salî di emrê van gunda gişa. Yanî 33 heta 40 ava bûne. Û ev navê gund wek me ji wer wek destekê heye çiyayê gund. Em jê dibê qefa qûç erdkî rast bîstan lê çê dikirin. Û wek dibêjin ji me re inu çol û bistan. Û saeta we xweş be. Ser xaniyên terkîz bike. Ew xaniyê terkîzkirî ew ya xaniyê min e û selamu aleykum. Xwedê zêde wilo tişkî nizanim.